Di hemî derketin û gotinên xwe de layenên siyasî dakokiyê li ser yekrêziya mala Kurdî dikin. Korbendê MEPS ku bo aştî û asayişa Rojhilata Naverast li bajarê Duhokê bo cara şeşê hate gêran. Lê ev korbende li dîvgotina beşek ji hawlatiyan nebû cihê aştî û yekrêziya Kurdên Başûr. Vî wêneyê de ku tu sehkê tofana niyasî va kesayetiya. Belê ev e cihê dilxweşkirina hemî gelê Kurd e. Çimkî wekî ez bînim ev e her çar parçeyê Kurdistanê ne. Belê. Kom vebî gelêk. Bes bedaxewe heta vê govê em neşiyane nav mala xwe wekî Kurdistana Başûr. Heta em destê xwe dirêjkeyîne cihekî dê ez bêjim meker meseleka Kurdî hey bin heke mirov bendkê sor bî dê derê xaniyê xwe vebît ez bêjim heke em şiyaban Kurdistana Başûr bikeyîne êk parçe daşên her çar parçe Kurdistanê gehînîne êk gelê Kurd jî da îstîfadekî gelekî baş ketin ê girtin da seranserî Kurdistanê bî. Bi navê Harîwan Îsa bi sala sera wêneyê Mazlûm Ebdî maye di nava zîndanê ve. Mazlûm Ebdî jî di wî demî de qiyadiyekê Kurd bû, şoreşgêrekê Kurd bû. Lê evroke bi navê aştiyê bête daxwazkirin, di heman dem de xelkek di wextekî de sera hatiye girtin. Bi dîtina çavdêrekê siyasî jî pêtivî bo aştewayiya navxwe destpêkê hatiba kirin berî bo Rojhilata Naverast. Ev e jî kêmasiya korbendê MEPS bû. Def min giringiya wê di wî rê dabûye, pêtivî bû em aştewayiya navxwe çê bikeyn. Ev roke welê hatî kenema noke Kurdên Başûr jî bûne du cîn. Di zonê cida cida. Ev ez dibêjim kêmasiyeka mezin bû di korbendê mêvs de. Çareseriya birîn û êşên Kurdan ne li Bexda û Enqere û Şamê ne, belku di tifaq û êkrêziya nav mala Kurdî de ne. Ev e ji gotinên diyarî yên siyasetmedarê Kurd Osman Baydemîrî bûn ku di korbendê MEPS'ê 2025 ê li bajarê Duhokê de ev gotine hatibûne gotin. Korbendê MEPS ku bo aştî û asayişa Rojhilata Naverast li bajarê Duhokê hatibû sazkirin, beşeka zor ji siyasetmedaran li navxweya Iraqê û Herêma Kurdistanê û derve jî beşdarî kiribûn. Lê bi dîtina beşek ji çavdêrên siyasî û hawlatiyên bajarê Duhokê ev korbendê henê pêtivî bû layenên siyasiyên Başûrê Kurdistanê jî beşdarî tê de kiriba heta ku pitir şiyaba gihiştba amancê û rêkxistina navmala Kurdî hatba rêkxistin. Peyman Berwarî, Var Media, Duhok.